Di çarçoveya berdewamiya belavkirina nûçeyên dûr ji rastiyê li ser ragihandinê li dijî Herêma Kurdistan û Enekesê, niha pêdê li ser ragihandina xwe dest bi hilmeteke nû kiriye îddia dike ku hejmarek kes bi ser Enekesê, Herêma Kurdistanê û Daişê ve hatine desteserkirin, ku pêdê hewl dide hemû binkeftin û proseyên terorkirinê di riya wan re veşêre. Hilmeta pêdê li ser ragihandinê di demekî de tê ku careke din binkeftin û niyazên wê ji gelê Kurd re hate diyarkirin. Ku ev hilmet piştî gefên Tirkiye bi encamdana operasyoneke leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê û hewla terorkirina binkeftî ji Hemîd Merwan Eîdê, kurê serkirdeyekî Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye û piştre revandina wî tê. Arman ji vê hilmetê ew e raya giştiya Kurdî bi nûçeyên dûr ji rastiyê wekû her carê mijûl bikin. Li aliyekî din piştî ku bi hezaran ji teroristên Daişê yên destê wan di rijandina xwîna gelê Kurd de hebû, ji alî Qesedê li beramberî ku ji mekbere serbest hatin berdan, niha pêdê li ser ragihandina xwe îddia dike ku teroristên Daişê ji alî wan ve têne girtin. Derbarê dijatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê jî beriya niha çend caran berpirsên pêdê û serkirdeyên Qesedê û PKK. Gef li Herêma Kurdistanê xwarin û dibêjin em ê êrişa Herêma Kurdistanê bikin û li gel nandozên PKK şerê Herêma Kurdistanê û pêşmergeyan bikin û ev gef jî kîn û niyazên wan diyar dike ku armanca wan ew e destkeftinên gelê Kurd armanc bikin. Çavdêrên Kurd dibêjin ku pêdê bi vê hilmeta xwe dixwaze proseyên terorkirinê navxweyî veşêre, wekû bûyera Yûsifgel û li Qamişlo ku hewl dan Enekesê pê tometbar bikin. Herwiha bi necara yekeme ku pêdê êrişê Enekesê û partiyên bi ser ve dike. Beriya niha jî hejmareke mezin ji serkirde û endamên partiyên bi ser Enekesê ve hatine revandin û ta niha jî çarenivîsa wan nediyar e. Herwiha ragihandina pêdê îddia dike ku planek hebû ji bo encamdana komkujiyekî li Kobanê, lê ew yek ji alî pêdê ve hate ji nav birin. Ev yek jî hewleke ji bo gelê Kurd bi nûçeyên dûr ji rastiyê bixapînin, xwe bidine diyarkirin ku ew dixwazin Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Lê belê û li gorî zanyariyên Rêvaz News di dema êrişa rêxistina Daişê ya terorist li ser bajarê Kobanê, hejmarek ji kadroyên nandozên PKK li gel teroristên Daişê êrişî malê Kurdan li Kobanê kirin û dest bi komkujiyê kirin. Niha jî tawanbar azadin û di cihê ku werin girtin û siza dan têne serbest berdan. Şurvekar û çavdêrên Kurd bêjin ku nandozên PKK û hemû rêxistinên bi ser ve tenê armanca her alî yan jî her kesê behsa doza Kurdî û ji bo wê kar bike dikin. Lê belê terorist û tawanbar û her alî destê wan di rijandina xwîna gelê Kurd de hebe, tenê dikarin bi azadî teroriya xwe bikin û dibêjin ku divê nandozên PKK ji Rojavayê Kurdistanê derkevin da ku aramî li deverê çê bibe.